Hûn dizanin ku her zindiyek bi zimanê xwe diaxive. Civîk bi zimanê xwe dike wîçe-wîç. Qir bi zimanê xwe dike qire-qir. Mar bi zimanê xwe dike wîtê-wît. Kew bi zimanê xwe dike qebe-qeb. û bilbil evîna xwe ya li ser gulê bi zimanê xwe vedixwîne. Em jî pê zimanê xwe yê Kurdî xweş û şirînin. Zimanê me yê Kurdî awazekî pir xweş e. Em pê zimanê xwe delalin. Em pê zimanê xwe şirînin û em pê zimanê xwe hêjanin. Me parêzerên baroya wanê dibin baroya wanê de lijneya zimanê Kurdî ava kir. Di lijneya zimanê Kurdî de perwerdeyên asta yekem, duyem, siyem, mamostehiyê medan çêkirin. Li ser navê ez hevserokatiya lijneya zimanê Kurdî aya baroya wanê jî dikim. Li ser navê lijneya zimanê Kurdî ez ji hemû mêvanan hîvî dikim ku em Kurdî nîşanê zarokên xwe jî bidin. Belê, di Qur'ana pîroz da jî ji bo hemû zimanan rêz hatiye girtin û her wiha di çar pirtûkên dî da jî. Niha hin mêvan navbera me de hene qet Kurdî nizanin, rastî qet Kurd jî nînin ji Qaradenizê, Toqatê û her weka cihê dinin. Ji ber wê çendê ez ê bi destûra we du sê peyvan jî Tirkî bêjim. Bizim aramızda Sağlıklı Yaşam Derneği Van temsilcileri aramızda, kendilerine hoş geldiniz diyoruz. İnsan Hakları Derneği, ÖHD Derneği, Van Barosu, HDP, MEADER ve benim ikinci memleketim olan aşık olduğum İstanbul'dan gelen Bilge Kadın Rüveyda ve eşi Yusuf aramızda. Yine Mersin'den gelen dayılarımız ve başka birçok ilden gelen değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Beri çınsan meyar fast, bğayd go ez seviya nakim mego başa. Bu mehvanda mego vecar go kurban matu nizani ez tücar birciyan nakim mego gelek başa. Bu seyda merruhu cübever girtin go seyda matu nizani ez melev sofiyan nakim mego başa. Çum bajer ketim zindana u zelulan bükengo matu nizani ez tücara girtiyan nakim merruhu cübe avetin mego icar tübeji çi go seyda ez busulmanım tüccar ezidiyan nakim çum berda meders gotin mego icar keni u got matu nizani ez tücara fekiri u khizana nakim de ez kuştim vere sermine ey hori go seyda ez ne horime ez miri u kuştiyan jinakim macarek tu guhnadi gotinin min heta kurd nebin serbest ez avu zeriyan nakim hun hemi tevde xeyr u xoşi ser sera u ser çavan hatine. Sen